Çundina taxên qedexeyên Sûriyê li parlamenterên HDP asten kirin. Li ser 6 taxên Sûrî nêzî 5 salin qedexe dewam dike. Diwarê Hiqûqî de hat ragihandin ku qedexe rabiye. Li ser vê pêşketinê hevserokên partiyên Herêmên Demokratîk û Kongre Civaka Demokratîk digel heft parlamenterên HDP xwestin herin nav taxên qedexe û li wir çavderiyên xwe bi raporek eşkere bikin. Lê tedbîrên giran a ewlehiyê hatbû girtin û çundina wan hat asten kirin. Parlamenter jî heta ber sînorê taxên qedexe meşiyan û li ber minara çarlêng daxuyaniyek dan. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Saliha Aydeniz daxuyaniyê da û got astenkirina wan ji bo veşartina talan û wêraniya li nav Sûriyê. Suriye binamıza geldiğimizde aslında bu kalkan 4,5 yıldır devam eden Siyasetvana Kurdî dest nîşan kir ku ji 40,000 zêdetir rûniştvanên nav Sûriyê hatin koş kirin, avahiyên nû li wê derê hatin lêkirin lê neha ew malan nadin xelkên Sûriyê jî. Wê got Sûr bi xwe mînaka herî mezin a dijminatiya desthilatiya AKP'ye ku li dijî Kurdan hatiye meşandin. ser ve evkeda li hemû cîhanê re li hemû çapemenî re ragihandinê kiribû. Îro niyeta me ew bû ama îro em hemberê car tundiya hemberê car qedexeyê man. Yani ew jî dizanin aslında vana bi hiqûqiye, ew jî dizanin aslında vana dadê da cî wan tuneye ama îro hemû argümanê şiddetê a devletê kirine dest xwe û gora wê dev digerin. Yani îro meşruiyeta wa tu evkêda nemaye tenê îro işte çeqo her tişt ji xwe re dikin henceb îro pandemiyê ji xwe re kirine henceb û wê ser wê xwe dixwazin civakê bin evkêda bipêrin. Yani me wê rîzî bot yani wata gotin em ê Sûrî bikin Toledo vê sê mehe nikanin maskeyekê jî gelan re belav bikin. Yani ew qas nikanin rêve bikin, ew qas aslında ew bine û destê wan da ji bona evkê devletê tevahî destê wan da ye. Bi erka devletê dixwazin ki gelê Kurd, gelê Kurdistaniyan bin zulm û zordarî da bibêrin. Hevserokê HDP Amedê Zeya Çêlan jî daxuya kirin ew her dem piştevaniya gelê Sûriyê dikin û ew ê nehêlin ku bextê Sûrî jî weka kevriyê reş bimîne. Saliha Başkan Zîhanî ziman em ê her daim li Sûr dilê Amedê ye, dîroka Kurda ye. Tenê ê Kurdanî ne ê gelek şaristaniya ye. Em ê li Sûra xwe jî xwedî derkevin, em ê li gelê Sûrê jî xwedî derkevin. Hem di hêla hiqûqî de, hem di hêla însanî de, hem di hêla wîcdanî de. Heman wextê de em ê li dîroka xwe xwedî derkevin. Em ê neyîlin kevirê reş li Amedê ji rûyê însana kêm bibe, di nêrîna însana da kêm bibe. Em ê li kevirê reşê Amedê jî xwedî derkevin û em ê nehêlin kevirê reş bibe bextê reş. Gere ev kevirê reş bibe bextê spî û pêşiya Kurda û pêşiya tevahiya gelên Amedê bê teseknandin. Parlamenter li kolana Mêrg Ehmedê pirsa esnafan kirin lê polîsan nehîşt ku parlamenter û esnaf jî werin bahev. Xecî Canfaqîn, Dengê Amerîka, Amed.